Elhamdulillah, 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 sümme elhamdulillah. Ve ma tevfiki ve la i'tisami ve la kudreti illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Elhamdülillahi ahmeduhu, nahmeduhu, nesta'inuhu, nestağfiruhu ve netubu ileyh. Nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudilla lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'du. Feya ibadallah, evvelen usikum bi tekvallahi ve taatihi. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يغتب بعضكم لبعض صدق الله العظيم Cemaata hêja di vê xutbê de ji bo selametî, huzûr, xweşiya nabeyna we zarokê we de, ji bonî bereketa di nav mala we de, ji bonî huzûr û xweşî û seadeta di navbeyna we û civaka we de ez ê çend heb nesîhet û gotina ji we re bêjim. Hinek ji van nesîhet û gotina ê Xwedan a, hinek ê pêxember in, hinek ê aliman a, hinek jî ê ehlê hikmetê ne. Ev tiştên ku ez bêjim wextê hûn bi wan emel bikin, hûn ê di mala xwe de Di navbeyna xwe û kufletê xwe de, di navbeyna xwe û zarokê xwe de, di navbeyna xwe û xwediyê xwe de winê huzûr û bereketeke mezin winê bibînin. Çi ne ev nesîhetê hana yek jê ev e. Wextê hûn çûne mala xwe we li derî xist, ji we re kî derî divekî bera vekî pîreka we bî welew kî zarokî biçûçik bî silav lê bikin, bê silav derbas nebin. Piştî silavê jî kê we gava xwe avête hundir û bibêjin Bismillahirrahmanirrahîm. Yek. Ya di duwa guhdarên hêja hûn çi karî bikin hûn destê xwe bavêjine çi bibêjin Bismillahirrahmanirrahîm. Çi karê mirov bikî mirov navê Xwedê neyênî xêr di wî karî de nîne. Di du. Ya siya. Kar û emelê xwe tim û tim bi navê Xwedê bikin. Ya çara tim û tim paqij bin. Paqij bin û bi ola xwe, bi dînê xwe ve girêdayî bin. Ya pênca ne zexel bin, ji bo li mêja xwe balkêş bin û jêhatî bin. Xwe ji Xwedayê xwe re tim û tim nizm bike. Ya şeşa, ji bonî kar û xebat û rizqê xwe isyan nekin, bi dana Xwedê razî bin. Xwedê ez jî dîtime û hûn jî dîtine. Xwedê ebdê xwe dibînî, kumê wî li serî wî dikî. Belê. Ya hefta, Ji bonî nîmetê Xwedê şikurdar bin. Li hember bela sebir bikin, li hember bela sebir bikin, kî gowlo bî dilê wî çi ji rohnî dibî. Ya heşta ez ev a. Ji bo kêf û xweşiya dinyayê nexapin. Bi zînet û neqşê dinyayê nexapin. Bi îltîfata mezina jî kê kêfxweş nebin. Bi îltîfata mezina kêfxweş nebin. Ya deha kul û gazincê xwe li ber xelkê nekin. Gilhê Xwedê li ber însana nekin. Tu bixwazî emrê te dirêj bî, qenciyê bike, sedeqa bida. Tu bixwazî huzûra te tam bî, ji bela, ji musîbeta tu dûr bî, comerd be, dua bike û sedeqa bida. Çi hate ber zimanê te nebêje. Ji xelkê re nebêje çi hate ber zimanê te. Weke şeva tarî ba, eybê kesî nebêje, eybê xwe jî kê ji kesî re nebêje. Sitar ba, sitar sitara Xwedê ya, nav ji navê Xwedê jî sitar e. 12. Çavê xwe neberdin nîmetê xelkê. Ereba min heya ya te nîne, nebe çima ereba wî heya. Ya jî apartmana Ehmed heye ya min nîne, çima apartmana wî heya. Çavê xwe neberdine nîmetê xelkê, ev ê jî kê, ev jî nesîhetek e. Eyb û kêmasiya ji kesî re çê nekin. Pesnê xwe jî ji kesî re nedin eyb e. Belê. Li heramiya nemeyzênin û li nemehrema jî nemeyzênin. Meyzandina li heramiya û li nemehrema mîjiyê însan kêm dikî, hafîzê dibî. Belê. Ji kesî re kesî pîs nekin. Derewa nekin, bêbextiya nekin, dilê kesî jî neşikênin. 16. Guhdarên hêja. Bi cinabet nemênin, bi cinabet jî xwarinê nexwin. Bi cinabet nemênin, bi cinabet xwarinê nexwin. Xwarina xwarinê bi cinabet bereketê jindirû dirakî. Di mala xwe de bi zarokê xwe re bi zimanê dayika xwe xeber bidin. Wextê we bi zimanê biyanî bi zarokê xwe re xeber da, win we asîmîle dikin, asîmîle jî di dînê me de cînayeteke mezin a. Belkî em ê vir hemû jî zarokê me bi zimanê me nizanîn. Em ê vî hesabî jî li ber Rebbê xwe bidin. Her zimanek mucîzeteke îlahî ye, mucîzeta her zimanekî weke ya erd û azmên, heyv û rojê, şev û rojê mezin e. Belê. Kesê ji we meztir bî, pêşiya wî nemeşe. Yekî ji we meztir bî nebakine ber lingê xwe. Navê mezina nebêjin. Navê mezina nebêjin. Navê diya xwe bavê xwe nehildin. Apê we xalê we navê wa nehildin. Apo xalo yabo yadê. Ev jî edeb û terbiyeka îslamî ye. Guhdarên hêja. Men'a kufletê xwe Ji malbavanê wa û ji xwediyê wa qut nekin. Îmkana wa hebî bi wan re herin ziyaretiya xwediyê wan e. Wa bi zarokê xwe re, bi kufletê xwe re hûn xeber dan, dengê xwe nehildin. Enisê kurê Malik di 12 saliya xwe de ketiye xizmeta pêxember. Hewqa kufletê pêxember hebû, sûn dixwî, dibê min ne dîrokê pêxemberê me bi dengê bilind bi kufletê xwe re xeber da. Têkiliya xwe ji Xwedayê xwe qut nekin. Hûn ji Xwedê xafil jî bin, Xwedê ji we ne xafil e vê zanibin. Belê. Zekata mirovantiyê çi ye? Comertîtî ye. Her tiştekî zekateke wê ye, zekata însanetiyê jî comerdîtî ye. Spêtehiya însanî ne cil e. Ne erebe ne, ne mal e. Spehîtaya însanî rûmeta însanî ye. Însanê bi rûmet spehî ye. We qencî bi yekî re kir, nedine rûyê wî ne. Hineke qencî bi we kir, qenciya xelkê jî ji bîra nekin, ne nankor bin. Pêşiya alima nemeşin. 22. Xwe ji sohbeta alima jî dûr nekin. Çi rojî însanekî ji sohbeta ehlê ilmê dûr bibî, îman di dilê wî de ziwa dibî. Bele. Nava li hev neyênin. Wela tenebezu bil elqab. Ehmed e bêjin Ehmed. Navkî xweşik pê ve zêde bike. Ehmed Efendî, Hecî Ehmed, Şêx Ehmed, Ehmed Beg. Ewlo. Navê hevdu xera nekin, leqeba li hevdu neyînin. Di sûretê Hucurat de Xwedê Teala wilo emir dike. Ti carî li pişt deriya li hevdu guhdarî nekin. Wela tecessesû. Li pişt deriya, li pişt şibaka li hevdu guhdarî nekin. Exlaqekî gelekî pîs e. Îslamiyetê de terbiyeke wilo nîna. Serê vala hêlîna îblîs û mel'ûna ye. Qehfê vala bêmîjî, ehmeqa, hêlîna mel'ûn û xebîsa ya îblîsa ye. Belê, ev ê jî bîra min. Ez dixwazim hûn van nesîheta li kutletê xwe jî bikin. Pîreka got sibeha piştî zilamê xwe ji xew rabî xêr di wê jinê di wê pîrekê de tune. Lazim e jin sibeha ka zilamê wê çi karî dikî bera bikî gere berî wî ji xew rabî. Ev jî exlaq û terbiyeka însanetiyê ye. Şagirtê zimanê xwe bin, mamostayê nefsa xwe bin. Şagirtê yanî orenciyê telebê wijdanê xwe bin, her tiştî bi wijdanê xwe bişêwirin, ema hakimê nefsa xwe bin. Mielim û seyda û xoceyê nefsa xwe bin. Guhdarê nîşan. Bi şevê derê xwe asê kin. Vekirî nehêlin, ji bo diz nekevine mala we. Kes çavê xwe neberdî namûsa we malê we. Bi rojî devê xwe asê kin. Ji bo nî emelê we, îbadeta we, taetê we, xêra we ji hine dî re neçî, bi rojî devê xwe asê kin. Belê. Rica ke min dî ji we heye, gotina ehlê hikmetê ye. Çavê xwe neberdine tezîye, herine tezîyê hev. Tezî xêr e, adedeke baş e, sunet e, ema di tezîya de çavê xwe neberdine xwarina. Belê. Dîsa tewsiyeke ehlê ilmê ye. Dibe bi şevê li mirêkê nemeyzênin, mirêk eyne ye. Melkesê hundir û nemale. Bi qirişkê melkesa li ber diranê xwe nexebitin. Tazî nerazin, cilê xwe nekin bin serê xwe, cilê xwe li xwe nedirûn, go dest û rûyê xwe jî şûşt, bi gumlekê xwe ya bi ewê xwe wilo rûyê xwe wilo paqij nekin. Belê. Kêzik û kurmika heşerata di mala xwe de nehêlin. Nexweşî jê çêdibî û horsî ji wan çêdibî. Xwarina xwe vêvirî nehêlin, hûn bikin dolabê jî. Di şeva de saetikê duê saetê de bela nazilî ser wecihê erdê dibin, heye ku ew bela bi ser xwarina we de were. Di xwarinê pîs de firaxa lewitî de xwarinê nerûkin, xwarinê nerûkin, heta hûn karibin jî xwarina êvarî mayî nexwin. Belê. Jin û mêr bera navê hev hildin û nava li hevdû nekin, navê hevdû jî xweş bikin. Belê. Jin û mêr bera eybê hevdû nebêjin, kêmasiyê hevdû ji xelkê re nebêjin. Wê darê lêja be. Tişkî dî ji zê cor re bêjin. Çar tişt hene, di va her çar tişta de şirîkatî tune ye. Çar tişt hene di dinyayê de, di nabeyna însana de ev her çar tişt çênabe. Ev her çar tişt bi di tişta çênabe. Jin, sîwak, şer, terpê û etlêt. Ev tişta bi di tişta çênabe. Nesîheteke min dî jî li we heye, Rapola tendirustiya rêxistina temamê dinyayê ye. Qola nevexwin, qola nekin mala xwe. Di qolayê de 37 nexweşî hene. Felç, Parkinson, Alzheimer, nexweşiyê mîdê, reflu, garsî, gaz, Kevirê di gurçikê de, kevirê di zirav de, kevirê di fişikê de. Xerakirina roviya, roviya xera dikî, roviya birîn dikî. Damarê dil dixitimênî, însan direelênî. Însan di heyata xwe de yek fincan qola vexwî, fincanek tenê jî vexwî, bedelê wê na giran didî bi tenduristiya xwe. Zanî. Hafîze kêm dikî, bêhnayiya çavê însan kêm dikî, dibî sebebê qeteraqê çava de, wesaîra êl bîra min în ev in. Ev tembiha min jî we ya. Ji zarokê xwe re bêjin, ji malbatê xwe re, ji dostê xwe re bibêjin. Qola nevexwin, nehêlin zarokê we jî vexwin, bi tehma wê nexapin. Ez ê mîsaleke din ji we re bêjim. Rajin hevqa goşt, parçekî goşt bikin firaxekê, qolay berdine ser. Meyzekin heta sibehê ew qola çi dikî ji wî goştî. Wilo texmîn bikin wextê hûn wê qolayê divexwin bê wê çi êdî serê we. Ela we inne ehsenel kelam we ebleğen nizam kelam Allahul melikul ezîzil elam kema qalallahu tebareke we teala fî ehsenil kelam îza quri'el Qur'anu festemi'u lehu wensitû leallekum turhemûn. اللهم اغفر لي والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا.